Bernama Bajarê Mirov em li îro mêvanê geliyekî ne. Ew gelî ku bi mêrxasiyê jî tê nas, bi berxwedaniyê jî, bi serhildaniyê jî, bi evînê jî, bi êşê jî tê nas. Li vî gelî de gele navên ku navdar jî têne nas. Me ew nav gele bihîstine, ew nav bi stranên xwe, bi çîrokên xwe, bi kilamên xwe, bi êş û jana xwe de li jiyana me de cihekî fireh girtiye. Bername Bajarê Mirov îro li evînê de em ê herin li çîroka Hiso û Nazê, li gernasiyê de, li mêrxasiyê de em ê herin bibin mêvanê Xulîxan Axa. Bi navekî navê ku daye gund, em ê li îro bibin mêvanê gundê Geliyê Zîlan li Hesen Evdal. Lekî xwedî lezî lez dabay Eylê min ê nekirî kar û barê hersê min hê zivistane le min da Hewalê jorî dixwaze ji min jê ji morane û deşta û jîrî dixwazî tavikî rişî hîrbarane Eylê kurikî sêdenga li kesikê dikir gazî temalî nelmano Eylê heta war wa kozê melwarê biharê te teynekê evro pêde mehellê me bakî danîne ser war wa kozê zivistanê Eylê bila ji xêreka Xwedê re ji Evdalî Xwedê basîkî kadikê. Gundê Hesen Evdal li çiqas ku ber ku bi mêrxasiyê, bi serhildaniyê, bi serbilindiyê ku were ziman wele bîranî jî li haqas jî bi êşê ji tê bîra mirov. Ew êş ku êşek ku ku mezin e li hetanî niha jî hê ser dilê me ye, hê jî ser guhê me, hê jî ber çavê me ye. Bi çemê xwe, bi çiyayê newalê xwe, hê jî rengê wê êşê ber çava ye û nava dilê me de ye. Ew êş jî ku êşeke ku giran e navê wê êşê jê re dibêjin Zîlan. Li Zîlanê em ê niha ji Xana Edûlê pirs bikin, Meta Edûlê ka bo me çi bêje ser Zîlanê? Gelo ku Xana Edûlê jî bav, kalê û pîrê wê li Geliyê Zîlan de hatine qetilkirin. Em ê wê pirs bikin ka yê ku Komkujiya Geliyê Zîlan de yê ku lê xelas bûne, lê ku lê filitîne, ka neviyê xwe re çi gotine, li bîranî de wê de çi heye? Xana Edûlî merheba. Belê merheba, Xwedê Çawan in baş e? Ez qurbana te me, ser çavê min hatine, Gelek ser sax serê be. min hatine. Ez ha te bipirsim tê gelo bo me çi bêjî? Wekî ez ku ji te re bêjim Zîlan. Belê. Tê çi bêjî, çi tê bîra te, ji te re çi gotin? Wele ez jî aha qîz bûme, tê bîra min. Xezûrê min gotiye. Zêde zab yanî yaşê min jî ew ku nîne axir bîra me dane. Got mala me li Exsê bû. Navê pîrka min Hecî Bacî bû. Got hena min danîne avê. Got navê xezûrê min Kada bû. Mihemedê Mele Haşem jê re digotin. Diçe bajêr diçe Erdîşê. Wexta jêlif tê dêna Xwedê qetil am e. Di wira re derbasî şeytanavê Harayê dibe jor re diçe gundê xwe. Wê derê hena bûkê dirêjin. Êdî daweta xwe nakin. Careke din radibin destê xwe digirin berjêr tên. Tên dibê em ê hewara pizmamê xwe herin. Tabî miletê me hemû kuştin. Em jî hewara wana herin wê derê dizbirînin. Ewana diçin xezûrê min piçûk bûye ber ber xwe bûye. Birê xwasiya min piçûk bûye ber ber xwe bûye. Du roj dikeve arê roja sisiya têne gundê xwe. Tên dêna xwe dinê kes tune ye. Hemû top kirine birine kuştine. Zarok marokê pêçeka mane. Mal mane bêxayî. Kincê jina ser kevira, ser kuçika, ser diwara top dikin davêne sivdera lê dixin diçin. Têne wî çiyayê hanê zehmê şe bûye, dar bûye, birçî bûne, tazî bûne, pêrxas bûne, tişte tune bûye bixwin. Dikevine binê kevira dêna xwe dinê tabûrê esker hat. Dêvê derbas dibe, derbas dibe dêna xwe didê du heft dimînine paşiyê de. Lê dizbirin dêna xwe dinê du zarok binê kevir de ne. Dibê em ê lêx bikujin. Dibê ka em ê ça bikujin? Yek destê xwe dide singeyî dibêje nekuje, gune ne, bira ev xilas bin. Dûr diçe carke dinê dizbire dibê ez ê lêxim bikujim. Ew yekî qemer bûye, yek jî aha rengê wî nî esmer bûye. Dibêje ez ê bikujim nakuje, destê xwe dixe çentê xwe a hindike nanê tisî davêje pêşa wî. Dibê rabe her hêçkê ewa kafira we nehesiya yê we bikuje. Pêşa kalkê te ne wisa? Xezûrê min e. Xezûrê min e. Wê derê lê dixin diçine exsê. Diya xezûrê min wana dide pişta xwe diçe Bazîdê. Ew wana li Bazîdê xelas bûne. Xalê diya min jî ji nava birîndara tê dêna xwe dê du zar pêçekê dane. Yek piya diçe, yek pêçekê dane. Ya pêçekê jî sax e, ewa din jî sax e. Kes tune bûye. Hemû birine kuştine, kes nemaye. Dibe diçe jêra hanê derece keviye datîne koka darê. Heta dizbe re ewê lawika dinê nabîne. Li wê derê ew jî tê derbas dibe diçe tevî wana diçine bazîdê xilas dibin. A min bira de evana bihîstine. Li ser Zîlanê bîra te de zêde çi heye? Yanî gelo xezûrê te û kalkê te ew cînarê te çi behs te re behs kirine ser vî gundî, ser vê qetlîamê çi tê? Çi behs kirine? Ê dibêjin em heta xweş bin ew keçê me, ew xortê me, ew malê me, ew qetilama dibê em bîr nakin. Tabî mezin çûne genc mane hinek dirişt dikin hinek jî dirişt nakin. Hinek canlî gunlî xwe dinebe hinek jî jê direvin. Hê ewa aciya zikê me hemû ka dane. Em hê niha jî çiqas son dixwin em bi xwîna wan şehîda son dixwin. A dî milê me zêde jî ranabe. Em çi serê xwe bilind dikin enî nava çavê me dixin. Tu ser xortaniya îro. Tu ser îro ku ew şervanên îro, ew keç û xortên îro, ew mirovên îro tu îro wan re tu çi dibêjî? Çi ez jî dibêjim ez dibêjim ew ê rê bidine pêşiya xwe. Miqatî wê rê bin, wê rê bernedin. Ewa rêya rêke acî ye, destê xwe ji wê rê nekişînin. Îro heyata te ça diçe, ça derbas dibe? Êwere heyata min ça diçe, hema a em aha dinyayê dinihêrin. Yanî em li vî zemanê niha dinihêrin yanî yanî dibên ez kurmanc im, kurmanciya me durist nîne. Em hev re durist nînin. Em dilê xwe de saxlem nînin. Em xayîn in. Em hev re xayînetiyê dikin. Anha merivekî dostekî mîta te were mala min îlahkî ez ê îşekî sêrî bikim. Ez nahêle ew dosta ji mala min pakî here. Ku wexta ew acî zikê min de be, şîrê min temîz be, dilê min bişewite gere ez ewî dostî nava dilê xwe de xilas kim. Rast. Lê. Tu îro bo zarê xwe, bo neviyê xwe. Belê. Tu hez dikî û çi wesiyet kî, tu çi bêjî wan? Yanî tu hez bikî ku her dem li wê gotina te li nav jiyana xwe cî kin. Bi wê gotina te bin, tu hez dikî çi bêjî? Wele ez hez dikim zarê min jî eynî gotina min de bin. Zarê min jî san e. Gotina te çi ye? Tu çi dibêjî Gotina min çi ye? Hema gotina min ew e ez dibêm destê xwe jî vê kedera xwe nekin. Eva kedera bira bîra we de be. Ev ê doza we. Ev ê doza xwe inda nekin. Ev ê rêça xwe qeyb nekin. Ev ê xûnê inda nekin. Ev ê xûnê bîr nekin. Em evî tiştî zef zanin. Welehî bîra me de ne em zef jî zanin. Daxwaziyê te bira hanê û temaşevanên me jî em jî bira kes şaşî û xelet fehm neke. Em dixwazin hema ser bilindayî. E, tu dibêjî bira haja wan vê kuştinê bav û kalê wan pîrkê wan hebin. Em hemû em hemû wê xeberê dibêjin. Li ser wê rê rêbazên rêçek bo xwe çêkin. Belê wele tu çi dibêjî eynî gotina me jî ya te ye. Xebera. Eva gotina te ye. Belê gotina devê min jî eynî ya te ye. Xwedê şahid e em bi xwe jî sakîne ne. Yanî xayînetî. Gotina dilê te xand. Belê belê wele em jî sanin zarokê me jî sane mala me jî sane. Em gelekî em milet jî hevdu aciz dikin. Em dibêjin riya me ev e, em dibêjin rêça me ev e, em dibêjin em evî xelqê xwe bîr nekin, êja hinek ji me tehl dibin, xweş nabin. Xweş nabin. Wele. Em ewê rind dizanin. Îro tu ser Hesen Evdal çi dibêjî? Ser gundê xwe, ser jiyana xwe? Çi bêjim, em çi em dibêjin bira miqatî gundê xwe bin. Yaziqa gundê me. Gundê me gundekî menşûr bû, xwe nedane pêşê, miqat nebûn. Miqat nebûn. Sahabê vî gundî tune bû. Gundekî navdar bû. Gundekî navdar bû, gundekî zaf temîz bû, gundekî zaf xweş bû, gundekî menşûr bû. Menşûr bû. Qe gundê weke gundê me tune bû. Xwedê şahid e ew însanekî ku bihata vî gundî yanî can, beden, mal, hal me xwe da ber, me dêne xwe didayê başqe diçin. Rêka diçin nefsa. Dê baş e xan. Xana Edûlê em li bi sohbeta te, bi mêvandariya te, bi malûvantiya te em gelek gelek kêfxweş bûn. Em em ê rojekî din bibine mêvanê te ma Tenê bo ku nan û avê te. Ez ser çavê. Bi bi rûkeniya te, bi dilxweşiya te. Hesen Evdal bi xwe bi kesekî navdar e. Gundî wî jî zêde tê naskirin. Gundî bi mêrxasiyê ji tê naskirin, bi begtiyê, axatiyê, bi eşîritiyê ji tê naskirin, bi êşê ji tê naskirin, bi şabûnê ji tê naskirin. Xwezake gelek xweş e jî. Hûn ji niha berê xwe dinê ku ciyê ku em disenin ku dengê av û çema û şînayê xwezayê Hesen Evdal bi gundekî dewlemend e bi her tiştî. Bi vî dengê çem mirov hem dengê êşê jî dibîze, dengê evînê jî dibîze, dengê gernasiyê jî dibîze. Niha bal min Xalê Salih e. Xalê Salih ji ku ew jî li van gunda ye. Ew jî li gel yê Zîlanê ye. Xalê Salih bi bav kalê xwe de agahiyên ber bi ku dîrokî, yê çîrokî gele baş girtiye. Em ê niha wî pirsin. Li vê derê Xulîxan Axa jî, Hesen Evdal jî hinekî sembolek in bi vî gelî re. Dawiyê de jî em ê hinekî ser Zîlanê pirsin ka Mamê Selahî bo me çi bêje. Mamê Selah merheba. Merheba, tu bi xêr û selamet hatî, tu bi ser çava, bi ser sera hatî hetanî geliyê Zîla, gundê Qulîxan Axa, Hemoye, bav û kalê xwe da ji Cizîra Bota hatiye li vî welatî sekiniye gotiye ez Hemoyî me di çiqa geliyê Zîla da. Ez ez dibêm ku hanî mesen ku hem ew gelê ku me temaşe dikin hem bo gelê me bi erdnîgarî jî bi erdnasiyê jî geliyê Zîlan em bi nas bikin. Geliyê Zîlan li kê derê ye? Geliyê Zîlan dibe çend çiqa? Geliyê Zîlan de çiqa gund hene? Ez hez dikim hinekî xwe kurte hêdî dî em werin piştî werin. Tu rind dibêjî dixe bîra min çimkî yaşê min derbas bibe ez hine tişta bîr ve dikim. Tu ku ji Erdîşê dertêyî diçî yalê riya Panosê de têyî li milê çepê riya Panosê ye. Tu li milê rastê têyî dikevî têyî êrîşatê re derbas dibî derbazî hersê çiqê geliyê Zîla lî hevrastir sê çiqê geliyê Zîlan in. Çiqeke Bekiran e, çiqeke Hecî Dêryan e, çiqa mezin e ku tê de em yaşantiyê dikin, çiqa Hemoyan e. Mesela gundê Hemoyî çend heb ne ji te re bêjim. Hesa Goma Ûsê yek, Hesa Evdal du du, Doxançî sisê, Exs çar, Şor pênc, Kewşen şeş, Tendurek heft, Meçûtulî gundê Îskan e, mezina me ye ew jî li ser me hatiye saykirinê me qebûl bikin em dikarin bêjin hemûyî ne, em ki nebêjin qe me qebûl nekin ewna ji Îskî ne eşîrê welatê me ne, em tev di çiqa geliyê zîla de yaşamîş dibin. Ê Qulîxan navê dengî wî li vir bi tûmî dinyayê heye, çiqa kurdê welat hene dibên Qulîxan axa xelqê geliyê zîla. Êdî wisa be wisa nebe bav kalê wan ji Cizîrê hatine, Cizîra Botan in. Em xelqê Cizîrê ne, kalkên me li wira li mala mîr ra qewxe kirine, ji birê xwe xeydîne, ji îrqa xwe xeydîne, ji xelqê xwe xeydîne. Derbazî şetê valî bûne hatine li vira em bûne Hemoyî, navê me Hemo ye. Hetanî dinya hebe em Hemoyî ne, em li vir de jiyanekî mezin dikin. Bi navê Zîlanê de em dest pê bikin. Gelek kes dibê geliyê Zîlan, lê Zîlan ji kê terê tê? Navê xwe ku hildide gelek kes li vê agahiyê hajdar nînin. Gelek keçên me jî navê wan Zîlan e. Gelek ku hingî ronahiya çavê me navê wan jî Zîlan e. Navê Zîl dibêt li Botanê ya ku me ber mamostê xwe girt ev agahî bû. Li Botanê du eşîr in. Eşîra Zîl, eşîra Mîl. Navbera wan de şer derdikeve. Li eşîra Zîl li gelê xwe li de top dike li tê vê derê cî dibe. Li vî gelî de cî dibe ji dibê geliyê Zîla. Piştî hêdî hêdî bi nav ser zimankî geliyê Zîlan çêbûye. Yanî bi navê xwe yî bi serê xwe Zîl e. Piştî wê geliyê Zîlan çêbûye. Em ji birayê xwe Zîl cihê bûne. Em hatine di geliyê Zîla de em bûne Zîl. E, Mîl Gelê Mîl e, ji Mîl Zîl. Mîl Zîl bavekî eşîrê ye. Yanî geliyê Zîla û ji koka xwe Botanê. Em ji Botanê hatin. Niha ji gundê ku em îro mêvan in, gundê Hesen Evdal e. Gundê Hese Evdalê ye. Erê Hese Evdal e, bak em ji kê derê hatine? Em ji serê jêrê hatine, riya 20 deqa em hatine, temam Hese Evdal e, heta li vira jî Hese Evdal e. Ji vê germava hanê re jî dibêjin germava Hese Evdalê, vira jî Doxançî ye, ew jî Hemo ye, xerqê vir e, tev li ser vira jiyana xwe tev dikin. Ewa hane ku tu dibînî kumbeta han jî ya kekê Seyd Riza ye, jê re dibên Seyd Riza, ew jî malê wan a çarpênc malê wan fêza me milê me yê çepê dan in. Ew jî li wira xelqê vir in. Ew jî hema dît Seyîd in navê wan, em dibên mala Seyîd. Êdî di hemû tevê hemûyê hatine jiyan kirine, dibûne xal xarzê hev, eqaribê hev, mîlî zil tê de yetişmiş bûye, bûye xelqekî mezin tê de sekiniye. Yalnız dengbêjê welatê me dibêjin dibê Hiso û Nazê, Hiso û Nazê nebûne hinek dengbêjê me ya welat çi dertêne dibê bira hema em bikevine televizyonê, hema qalan şeş dibe, ema ranayî dibe, ema nizam çik dibe, ewana şaşî ne. Bak Heso û Nazê nînin, Hiso û Nazê ne. Nazê Mikaîl ye. Sed çend pez dane, hesp dane, tiving dane, paşê ji Hiso re destê wê girtine, anîne, nexweşîke nebaş li Hiso peyda bûye. Hiso nexweş ketiye, Qulîxan Axa zengîn bûye, zengînê welat bûye, dibê ji mîlê, ji mîliyê dengbêja digot, Memedê dengbêj hebû, xerqê paniyê ye, zavê me ye. Li wira digot, anîne dibê eskeriya anîne, tixtorê eskeriya anîne, gotine nexweşiya Hiso tê de ew ê çak e, ew ê xwişka me got got gotiye şûrê xwe ez ê serê te bibirim, te çima ji kurê min re gotiye kotiye. Xelata Xwedê lê çêdibe zarokê wî çê nabin emrê Xwedê bi cî tîne, paşê malbata Nazê tê, Nazê hildide dibe. Dawa vî tiştî ev e. Îja bira bi nezanî nebêjin. Bira bi zanebûn bêjin, bi kokena wê bêjin, bi doxriliya wê bêjin, seba ku em bimeşin, her kes bizanbe eva xelka xelkek e. Em tev dimeşin, tev diçin, bira şaşiya nekin ji bona sed mîlyonî, 50 mîlyonî neçin her qalani re qatlamiş nebin. Neçine cem eva rêwî ye, eva tixtor e, eva nizam kê ye, evana tiştana şaşî ne. Em xelkê Geliyê Zîlan in, em zanin ku Hiso kurê Heso ye, Nazê Mikaîl ye. Çuya dilketiya wî bûye aniye hatiye sed çend pez qelenê wê dane, hespek dane, tiving dane, anîne hatine êleke serbixwe bûye mala Evdî Axa di vê çiqa Geliyê Zîla de Mikaîlî bûye, Mikaîlî dewletekî mezin bûye. Evdî Axa dewletekî mezin bûye tê de dewlemend bûye. Qulîxan Axa jî zor bûye, gotine Qulîxan Axa zor e, em ê evê qîzê bine Hiso, Hiso xortekî hêca ye, li ser xwe ye, bedew e. Siyara tîtalek û sara ne, nav dengî li dinyayê belav ye, kulama wî jî tê gotin. Xwedê ez jî dibêjim, ez hema hinekî tê de şaşiya dibînim, ez şerm dikim ku derê qarişî cimaetê Kurda bêjim bê evî dengbêjî çima eva şaşî gotiye, ez lema nabêjim, ez heta vira hindeyî zanim. Doviyê de ez hez dikim em hinekî behsa ku êşêj bikin. Ku geliyê Zîlan Belê bi serbilindayê, bi serhildaniyê tê naskirin lê bi kuştinê jî, bi komkujiyê jî tê naskirin. Geliyê Zîlan bi êşê jî tê naskirin. Hûn jî ew kesên ku nav wê êşê de hatine kuştin, nav wê êşê de hatine qetilkirin, hûn jî neviyê wan in. Belê. Li ser komkujiya Geliyê Zîlan yê ku te kal û pîrkiyê xwe Li malbata xwe yê ku te bihîstiye ya ku bîranîna te de çi bal te heye? Niha birayê delal wey Xwedê saeta te xweş ke tu her hebî te rind anî bîra min. Niha ez birazî Keremê Elî me di siyaseta Geliyê Zîle de zaten Keremê Elî di pêşiya siyasetê de bi fesadiya nezana xayîna Birin di hepsê de îtirafa bi derewa ew çû Dewrêş Beg wexta ku kete Geliyê Zîla çiqa eşîrê welat hebûn. Tev di jana nexweşiyê de, di jana kotî de, di jana biratiyê de temam kuştin xort û bendê Kurda temam li berê dîwara man, gerdenê wan de zêr man, temamî gustîl tilyak apê min î Kerem ji bona gustîla zêrîn derxistin li ava zirav li Heyder Begê serê riya te ye. Li wira benihêre diya min deh salî bûye, li Kirrî Gilî Daxê ji bin cenaza merivekî yaşlî hebûye, navê wî Ezîz Efendî bûye, Ewî dayika min ji binê cenaza derxistiye biriye Stenbolê, mala wî Stenbolê bûye, xerqê Qerekosê bûye, xerqê Agirê bûye. Xerqê Agirê bûye, derxistiye biriye, 20 sala xayî kiriye, 20 sala şûnda şandiye mala birî Beçet Axa Beg, Beçet Beg hebûye li Qerekosê, gotiye Beçet, eva qîza hanê Rihan e navê wê, navê diya min Rihan e. Gotiye Rihan qîza min e ku malbata wê derket, derketin tu yê bidiyeyî rizqê wê, jiyana wê, xebatkariya wê çi hebe niha kalkê min ê heqîqî Ezîz Efendî ye. Erê kalkê min nebû digotin gur nebû nehiştin zulm zilalet bikeve geliyê zîla serhildaniyê mezin kirin tiştê mezin kirin dewleta te jî Îbrahîm navê Îbo bû digonê Îbrahîm Begdeja feqîriya me belengaziya me mesela bak Apê min ê Ahmed, apê min ê Mihemed, apê min ê Kerem, kalkê min ê Nebo, xalê min ê Kakil, xalê min ê Firîk, xanima pîrka min, qîzê xwe va çol mexela temam hatine birîn. Li Kirê Gilî Daxê, ji Geliyê Zîla revîn derbazî Îranê bin, tev li wira Tirkiyeyê lêdan kuştin, qîtil'am kirin, sol qirim kirin, lêdan temam kuştin. Di Geliyê Zîla de. Bîrî bi tum geliyê Zîla sed nifûsê wînî tema birî li Hesen Evdalê li Şorik û Mişrûtê li gundê Qulîxan Axa de ew sûra ku dewletê hirçandiye ya di zulmê di zilaletê de alçaxekî çû êxbar kir ku vana aha dikin aha dikin evana nizam çi ne tiştê nerind meşandin dewletê hat hirçand li ser me zulmekî zav mezin heye em di binê zulmê de nin em di binê koledariyê de nin em dixwazin Bîrî bi tumî dinyayê li me bibe xayî em însan in, însanê xelqê xwe ne, zimanê me kurdî ye, em ji Cizîra Bota hatine, em hemoyî ne, geliyê Zîla, geliyê Zîla. Li gundê Hesen Evdal çiqa ku ber êşê, ber mêrxasiyê, ber gernasiyê, ber xwezayê ku were ser ziman jî ya ku jiyana mirov de jî Cihekî cida xwe yê cihekî cida girtiye jî evîn e. Ew evîn ku ser rûyê dinyayê ku her kes lê hajdar e, her kes lê dibîze ku lê bihîstiye ku evîneke çeqa ku mezin e. Dawiya evînê de mîna ku qedera geliyê Zîlan ew jî li êşê ye, dawî ye. Ya ku evê evînê jî Li sembola Geliyê Zîlan, li sembola gundê Hesen Evdal, li Hiso û Nazê ye. Niha ji li bal me dengbêj Kekê Seyîdxan heye. Em wî bipirsin. Ew ê ji me re hem çîroka Hiso û Nazê bêje, hem jî strana wî. Em ê niha dorê didine wî ka Mamê Seyîdxan ji bo me çi bêje. Mamê Seyîdxan merheba. Merheba, hûn tev jî ser çavê min, ser serê min hatine ji wir heya vira. Qulîxan Axa tabî axakî zor bû. Mala xwe de camêr bû, mêr bû. Ji aliyê Cizîra Bota hatibûn. Wextê ku têne geliyê Zîla têne Hese Ebdalê li vê derê ava dikin. Ê de ji wextê ava dikin piştî wî mesela Dewrêş Beg ji walî ve radibe ji aliyê Axriyê de tabûre esker hilde di aliyê Cihadînê ve dikeve geliyê Zîla. Wextê dikeve geliyê Zîla. Li Kundukê li wê miletê walî va yê valî va temamî top dike dibê em ê mesela we xelat bikin. Zanî bi xelat olarak temamî top dikin li wir. Top cebxane li dorê girê didin. Vana temamî wextê ew dikin wî çaxê Welîxan Axa deja dişîne mefye wana. Lîderê ku mesela Erdîşê de gelek hebûn dişîne mefyê. Wextê ku ji mefyê dizivirin tên îdî gelî ku mesela dibe dîsa têne warê xwe. Ku têne ser warê xwe. Hisên birayê wî ye. Evana her du kurê Heson e. Qulîxan, Hiso birayê hev in. Hiso birayê wî piçûk e. Evana deja rê tune bûn, dur tune bûn, temamî siyarî diçûn. Bi erebayê ga hebûn wî çaxê, bi wan ereba ga dihatine şeher, tevdîrê xwe didîtin, dihatin, bi siyarî dihatin. Îja wî çaxê qîz û bûk temamî derdiketine li ser kaniya. Destmalê sor girêh didan. Zanî? Evana ku ser kaniye rûtniştin, eger kinc dişûştin, eger çi dişûtin, Hiso jî xortekî zaf delal bûye, zaf bedew bûye. Siyarê watê derbas dibin li ser kaniyê, tabî û çaxê Nazê dibîne. Nazê qîza Yusuf Axa ye. Nazê Mikaîl ye, qîza Yusuf Axa ye. Qereklîs em gava din hatin jê re derbas bûn, ew jê re Qereklîs gundê Kaciga dibêjinê. Mikaîlî wî çaxê di wir de bûye, Nazê di wê derê de bûye. Ê tabî Hiso Hese Evdalê de bûne. Wextê Nazê dibîne dilê wî dikeve Nazê. Duya arê de ara hemoya Mikaîla nexweş bûye. Arekî de mêr tê de hatine kuştinê axir ji kêjan destê bûye Ara wana nexweş bûye. Deja ku carek dudiya melûm e Nazê jî dilê wî dikeve Hiso. Hiso xortekî delal bûye, zeh bedew bûye, hem jî kelam jî gotiye. Zanî dengbêj jî bûye. Hiso Nazê melûm e qirarê xwe dixine yek, Hiso Nazê direvîne. Êvarê siyar dike, hilde tîne, murşîda xirabe heye. Qarşê Cebel yê dibêjinê binê Hese Evdalê walî va. Kaşê hêşîn rê tune bû, kaş bû. Gele li çem ketana derbasê Murşîdê bîna, Murşîdê derbas bîna batana paşê Cebel yê derbasê çiqa aliyê Hese Evdalê bîna. Wextê ku derbas dibin mêşe bîye, orman bî wî çaxê de altın dere dibêjin ya hara zaf mêşe bîye. Ê bi şev bîye. Wî çaxê dibê ew mîranê em jê re dibêjin roviyê şevê. Roviyê şevê bîrde nava ormanê xwe divice ser serê hespê ku xwe divice ser serê hespê hiso warî ew dike xwe divice para. Wî çaxê hiso tirse. Niha ka dibêjin ha biye ha çi wî çaxê hiso sew dibîne sew ku dibîne tê. Wextê hilde tîne nazê malê me li ser wî dikişîne. Kirina ewî ku belkî ji quduzî bibe, belkî ku ewê dî nexweşî wî heywanî ji girtibe. Ji wî çaxê ku tirse sew dikeve ser ya. Ji wî çaxê êdî malûm e ew nexweş dikeve. File dibêje Qulîxan Axa. Dibê Qulîxan Axa dibê birayê te kilam gotiye ji dengê wî dibê ez zanim ku nexweş e. Qulîxan Axa jê re dixe şer dibê kuro tu ça birê min re dibê nexweş e law. Dimîne êdî wisa dimîne sara keve arê tam êdî digire. Wextê tam digire Qulîxan Axa pê dihese. Diçe file dibîne dibêje file da dibê dorim viha viha file tê lê dinere dibê xwedê êdî îş îşte derbas bûye. Wextê min gote te wî çaxê ku te wî çaxê bigota me tedavî kire wê derbas bûya. Îro êdî tam her girtiye. Dibê milet gundî yanê. Pê dihesin, dibêjine Qulî axa, Qulîxan axa da dibê, axa dibê tu axayê me yî, tu taca serê me yî, tu mezinê me yî. Wî çaxê wisa bî mesela niha jî hê tiştek dibe dibê meriv jê digire. Diçin dibêjinê dibê gele tu evî mesela sitar bikî em dane cîkî ku milet jê negire. Çadirekî li wê vedigirin di guhê gund di wê derê de dimîne. Dan bi dan nazê diçe birînê û derman dike tê. Neca malî me anha kaşek vî pişta hanê ye barke beraşê aşa jê derdixistin. Îja milet îdî ew kul jê re xistiye mesela ew dibêje dibê avêtine kulê yanê kilam diye wisa hatiye gotinî. Hiso ew wî çaxê malî me îdî nexweş dikeve sal tê re derbas dibin miletê mesela ew ka Mikaîlya têne ce Qulîxan Axa. Dibêjine Qulîxan Axa dibê hal meseleyê Hisû vakiye. Hisû êdî beteref e. Gele tu îzna Nazê bidî em biherin. Zanî? Pêşiya wê daweta Hiso û Nazê tê kirin, ne wisa? Tê kirin lê tam daweta Hiso direvîne tîne malê mesela. Beja malê me ku wisa dewam dike qederek keve arê evana beja li ser wî dixine kilam êdî. Dixine kilam Nazê rojekî radibe hema di wê derê xwar dibe diçe mala bavê xwe. Diçe Qerekîsê. Diçe Qerekîsê paşê dine mêr. Dine Şaxir Begê li wê derê heta 20 25 sal ewilî jê Nazê hebû. Yanî Hiso dimire piştî wî Nazê çi? Hiso dimire. Hiso dimire Nazê lê diçe. Hiso nexweş bûye birayê hatine ku bi xwişka xwe biherin. Hatibûn ku biherin Qulîxan Axa îzin nade dibê mesela Nazê jî dibê hetanî Hiso mesela nemire ez naçim. Aca wextê ku ew dibe wefat dike diçe emrê xwe dê Nazê rojekî hema dikeve rê diçe mala bavê xwe. Paşê li wê derê Nazê digirin dine mêr. Zanî? Îja bûye awayê kilam ser dexistine dibêjin dibê Kene û hineka dibêjin dibê Nazê Hiso kura qîza pê hev devê kulê de her du mirine hemû da çöbîne tiştekî wisa tune. Nazê Şaşî divên Heso û Nazê. Heso xezûrê Nazê ye. Nazê qîza Yusuf Axa ye Mikaîl ye. Hiso jî birayê Qulîxan Axa ye kurê Heso ye. Hiso ye. Îja em ê Kilama wî dî viha bêjin e. Ximvê dewran e dewran e dewran e dewran e dewran e Medî nazê li goso mal xirab wazê Murtaza Hesen Ebdalê Bi warê şîdaya li ketim dilê min û te ra dilê min elîna te genarî Nemidî evî heywan elîna xwe çêkiriye li zozanê bilê Xwedêya li qefa zinarê jorê erê li min ewrê reşitarî Kuroyo mal xirab û tu serê xwe rakeyî tu binê reş bo xatirê min teyroyo li ser heçaçixê gelê zîla girbarî Mal xirab û yo xazginiyê matine îro dibe kambaxaya erê qereklîsê Xwedeyo yo 50 peya sedişarî Nemidî tedareke min dîtine ye mal xirab û xelatê min dibirîn. De tu serê yê xwe ra qezatime xatirê xwe bixwazim. Ez ê yê zimanê te têr bimijim. Belkî Rebê yê alemê derdê te li can û bedenê min peyda ke. Îro derê kulê min bikuje bi yek carî ejaro. Ax ejaro bêjaro birîndaro Axê min dî so serê xwe re kir ji derdara digo herê lê nazê. Weyla te biçûkê xişîmê xîzê yê bê mirazê. Sûretê te sor bîne ji heba hinarê xîzê ji belgê lazê. Xeb xeb ka te daketiye ciletê xeb xeb ka qazê. Çi bike min songê hesab te nekir tu mirazê. Madem tu hatî xatirê xwe dixwazî tu giyê binêşketkê re xebêje hiso rebeno hûn û hûn û rehet razê. Belê em hatine daviya bernama xwe. Li vê bernameyê de jî em rastî gernasiyê jî hatin, li evînê jî hatin, li êşê jî hatin. Baweriyê me ew in ku li jiyana me de çiqa ku cihekî vala hebe bi rûkenî evîniyê tijî be. Em hêvîdar in ku li ser êşê tu dem li jiyana me de cih nemîne, cihê ku vala hemû li ser evînê tijî be. Lê dawiyê de evîn li ser xemgîniyê be jî, li ser şabûnê be jî wataya evînê bi serê xwe cîhanek e. Bi hêvî û baweriyê bernameke din xwe baş binêrin dema te.